Belê temaşevanên hêja li stûdyoyê Doktor Ehmed Şewqî akademîsyen mêvanê min e. Em dê erdê hêja li Sûriyê, Efrînê, Cindirêsê taybet herwiha rewşa ku niha li ser erdê tê jiyandin biaxifin. Silav bo te doktor. Dema te jî baş bê kek Cemal û silav li giyanê hemî qurbaniyan bê çi li Tirkiyê çi li Sûriyê û bi taybet yanê ne veşartiye jî deverên ev erdhejîna lê bûye bi taybet deverên Kurdan e. Bes hinek taybetmendiya Efrînê heye. Ji ber rewşa Efrînê hinekî ne wek rewşên deverên din. Yanê Efrîn di bin kontrola hêzekê de ye. Hew hêz ew grûp in yanê çete ne, çekdar in. Berê bêserûberiyek hebû yanê pir rewşa Efrînê pênc sal êş û azar û her tişt û ev erdhêja jî hat. Yanê bi ser de hîn duha êş û azarên Efrînê zêdetir bûn. Xelkên Efrînê, kes û karên me li wi derê, kurdên me li wi derê yanê niha di tengasiyeke pir pir dijwar de ne. Doktor niha di vê rewşa ku te diyar kirî de û ev erdhêj yanê gelo ger rêvebiriyekî normal ne di vê rewşa îro ku li Efrîn de heye dê bikarîbane zêdetir alîkariya xelkê kiribane? Tabî kek Cemal, wextê ev bê serûberiya li Efrînê heye tuneba Ev tiştên yanê tên kirin li Efrînê bi mebest tên kirin. Wek em dibêjin li Efrînê bi qesd tên kirin. Kurd têne armanckirin weke netew, weke çand, weke hebûn yanê hebûna dîrokî. Ev dever, ev bêserûberiya bi mebest hat kirin, bi plan hat kirin ku ev kesna ne li Efrînê bana Efrîn Yanî li deverên di bin kontrola rejîma Sûriyê de ev alîkarî ji derva û ji welatên Ereba û ji Rûsya ji hemî deveran tên digînin ev kesên yanî ziyan dîtine ji va erdhejiyê. Deverên di bin kontrolên ev Devera em nav lê dikin di bin kontrola Rêveberiya Xweser de we nav lê tê kirin. Li wê derê jî yanê hêzên hevpeyman nîn hene hevpeymaniya navdewletî li didî DAIŞ'ê ji ber hew jî li wê derê serweriyeke Kurda hinekî heye. Li wir jî yanê rewş tê qebûlkirin yanê alîkariyê werin bes Efrîn yanê bi carekê mezûl e yanê. Yanê em dikarin bêjin alîkarî nagihê Wê xelkê ziyan dît. Na, na, tu alîkarî nagîninê. Yanê ev ez ne yanê meseleyê gewre dikim yan jî ez tiştekî ne rast dibêjim haşa. Efrîn wedî yanê rojnameger û korîspondentên Kurdistan 24 jî û korîspondentên her saziyên ragihandinê yên kanalên kurdî din Nêzî li ser sînorê Efrînê nikarin derbas bin Efrînê. Nahêlin derbas bin Efrînê. Na Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî kerwanek ji alîkariyan li Tirkiye amade ye. Tîmê ku herê têkeve Efrînê jî amade ye û bang dikin li Herêma Kurdistanê, li Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ku kanibê bibe alîkar. Ku hew hêza di riya Tirkiyê re derbazî deverên ziyan dîtine weke Cindirêsê, weke Efrînê û Çiyayê Kurmênc yanê ev şare ne Cindirês û Efrîn Çiyayê Kurmênc mezin e fere ye yanê derbaz na Tirkiyê nahêlê derbaz bin û ne jî grûpên çete dihêlin ev ew derbaz bin ev ev alîkarî derbaz bin. Li aliyê din jî Niha hîwarek heye, diyalogek heye, guftûgohek heye li ger kesên wekî dibên serkirdên rêvebiriya heye ya rêvebiriya xweser ya li Rojhilatî Çemê Ferêt ji aliyê Herêma Kurdistanê û ji Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî. Û kanibin di riya wan re hin alîkariyan bibin derbasî Efrînê kin. Bes ez dibêjim heta wir jî yanî du astengî hene. Yek jê çekdarên Efrînê kontrol dikin, ew kesên bê serûberî yanî û ji yariyê din jî ez bawer dikim yanî û şala we nebê Hev rêvebiriya heye yanê di bin kontrola PYD'ê de ev devera Şehba ez dibêjim ê nehêlibin. Yanê û ev jî tiştekî yanê pir pir dilî me dişikînê ne baş e yanê. Doktor niha mesela Efrîn yanî di warê hiqûqî de di bin kontrola Tirkiye de ye. Efrîn dagîr kiriye, Serêkaniyê, Girê Spî. Yanî ev ev rûdanên ku li vir didin, li vir dibin ne di erkê Tirkiyê de ye ku alîkariyê bigihîne cihê ziyandîtî û ev karesata sirûştî ku bi ser xelkê Efrînê de hatî, Tirkiye wela wekî welatekî ku dagîrkerê Efrînê ye destê alîkariyan bigihîne xelkê. Tabî ev rast e yanî Tirkiye berpirsiyar e ku heger Tirkiye xwe bidê nasîn ku ew dagirker e. Ji ber ji berpirsiyarî yanî ew li Efrînê hew heye yanî çima lê dibê lê dibê bes bi hemû pîvan û prînsîpên yasaya navdewletî Tirkiye welatekî dewleteke hatî ev deverek yanî sînorek serweriya welatekî binpê kirî û derbazî wa welatî bûye. Bes Tirkiye çi dikê? Ev jî tiştekî yanî yanî ciyê mixabûnê ye. Tirkiye wek çû yek karî xwe reş hinek din bike yanî ev grûpên berdane û derê Tirkiye ji bo li dor zakona navdewletî bizivirê bizivirê. Manê ew wa berpirsiyariyê tu dibê ku Tirkiye xwe jê vekişînê û bê na ev nav Sûrî ne bi xwe bi xwe di nav hev de dane û tu ew min tune di va ewê de di va tiştî li Efrînê dibê. Doktor tu erkê erkê tevgera Kurdî çawa dibînî? Yani erkê tevgera Kurdî beramberî vê karesatê taybetî ya ku li Efrînê rû dayî, Cindirêsê, Raco, ev cihên ziyandîtî, erkê tevgera Kurdî çi ye? Bi Xwedê yanê me'lesef yanê ne rexin yanê me ra kanê wana tawanbar jî bikê. Yanê ez rastiyê bêjim. Berê gereke her tişt kiribûna. Ev tevgera Kurdî li çi li Efrînê û çi li Rojavayê Kurdistanê û çi yanê nav lê dibê Kurdistana Sûrê bes nekirin. Tevgera Kurdî yanê ji erkê wê bû ku kanîbû ku kanîba niha meselen gi hêzek li ser erdê heba ev çete derbazî Efrînê nedibûn. Erê komploeke hate kirin, Efrîn hate dagirkirin, bihane yaliyekî ji tevgera Kurdî dan Tirkiyê ku sînor derbas ke û Efrînê dagir bike. Yaliyê din jî bi carekê tune bû. Yanî lûme û rexin û jê tundtir jî lê tê kirin ji tevgera Kurdî. Bes dîsa ne xem e. Yanî ev tevgera Kurdî dibê dawiya dawiyê li xwe vegere yanî bes e. Bes e yanî ev bû 5 sal. Doktor ev kampîn ya ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye îro li Hewlêrê ragihand ku dê alîkariyan kom bike û bigihînê di destê yekem de Efrînê, Cindirêsê, cihên ku ziyan dîtî. Ev kampanya dê çawa bê, ev alîkarî dê çawa bigihin wê derê? Di vê derbarê de ger Ev di warî manewî de, moral de yanê baş e ku PDKS bi va karî rabê û va wek ragihandin û press konferensya jî çêkirin ku yekê bi va karî rabin. Ev tiştekî baş e. Bes ev alîkariya çawa partî PDKS ê bigîne Efrînê? Ez Wan got, wan got wek me guhdar kir ku em di îtîlaf de ne û îtîlaf kanê ji Tirkiyê bixwaze. Ev alîkarî derbas bê. Ê birayê ezîz, tu di îtîlaf de yî, îtîlaf bi xwe bi xwe nikanê alîkariya yanê ew kesên çekdar li wê derê bi xwe yanê bangewaziya dikin ku alîkariyê dixwazin. Çawa yanê di riya îtîlaf çi ye yanê bibûre ne yanê ne rexin yanê îtîlaf bi xwe destikê Tirkiye ala bike bi dest Tirkiyê de Tirkiye îtîlaf bi kar tîne tê çawa yanê di riyê îtîlaf re bişînê bes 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 îdafe tiştekî bêjim kek Cemal. Tenê û ev jî wek bangewazî jî ez dibêjim tenê serkirdeyetiya Herêma Kurdistanê û bi taybet cenabî Serok Barzanî û di riya kanala we re ez bang lê dikim cenabî Serokê Herêm Nêçirvan Barzanî, cenabî Serokî Encûmanî Wezîra Serok Encûmanî Wezîranî Herêmî Kurdistan Kek Mesrûr Barzanî tenê ev kanin alîkariyê ji Efrînê re bikin û dixwazin bikin ji ber yanê bi rastî ciyê rêzgirtinê ye Kek Mesûd li ser esteya navdewletî kanê bi Tirkiyê re jî biaxifê kanê bi yanê berpirsên navdewletî re û ev kesên têkel yanê biaxifê û ê ez dibêm ê bike yanê her sê serokatî jî ê bikin rayekê bes pir dibê bi Tirkiyê re biaxifin ku kanibin yanê rêyekê vekin kêmî yanê wek em bi erebî dibên elel eqel yanê kêmtir ku ev alîkariya Herêma Kurdistanê bi rê dikê ji Kurdên Efrînê re bigînê wan a. Tenê heva rast e. Tiştî din yanê ne propaganda ye jî yanê hala ke dixwazin bikin. Hala ke dixwazin jê nayê. Spasiya te dikim Doktor Ahmed Şewqî akademîsyen, stûdyo tu mêvanî. Ez jî gelekî te spas.